Cuda ji texoçînên din û ji rojên din yên asayî, hunermendên Zaxo bi gotina stranan û jenîna muzîkê şevbîriyên Remezanê bi rewştir xistine û dibêjin şevên Remezanê harîkar in ku pitriya hunermendan hevdu bibînin û demên xweş bi hev re biborînin. Ez vê mehê de Yanî gelek ê ku dû nabînî yanî rasta bi hunermend în hevalê tê kî bes îhtîmalen de car heke şol û ew diyeka nebitin ya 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 giştî ku em hemî kom bin îhtîmale sê heyva çar heyva pênc heyva ji hindek ji wan ê tên ê ku du nabînin bes di vê mehê de ji ber ku hemî ê ku du dibînin ev ê kuşmêje jî ê ku du nedîtîn ji nêzîk gelêk dirîn nexwarê û dan û standin û sehbet û wek ku ev rike we çavê xwe dîtî. Ji berî hemî tiştî dîtina me ye ku em hemiyê ku didibînin û ya duwê jî hozanvan awazdanerî dibînitin, stranbêj hozanvanî û awazdanerî dibînitin û em hemî ku wek şêwekar û wekî ekter û hemî ê ku didibînin li vêrê. Hunermend dixwazin bi şevbêriyên hunerî givaştin û westiyana rojê qerebû bikin ku her hunermendek bi awayekî roja xwe diborîne. Projê her kesek zanit em projeyê xwe digirin û çek dinya germ e jî bes înşallah Rebbil Alemîn harîkar e ser me de derbas dibit. Û rastiyeke em li vêrêk du nebînin û em nerînin xwarê û strana pêk ve nebêjin û ez bijim wekî bijin roja me hemî tewîs nabe. Wekî bijin rojê hemê em nevistinê ve em borînin seraheten. Şevê em li sendîkayê kom dibin. Hemû mamosta hunermend in û azif in û hazir bîn ana li vêrê em hazir in. Pêwestir ana dibêjin şeva xwe diborînin. Heta saet 12 û nîvekê êkekê em diborînin. Şevên me wisa dibûn şevên Remezana. Cuda ji mehên din, di meha Remezanê de û di nava vî baxçeyê biçûk de bi beşdariya hunermendên deverê û bi şevbêriyên qeşeng hunerê Zaxo dihête mezinkirin. Farûq Omer, NRT, Zaxo.